guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja bi beşeke nû a qehwe û felsefeyê em careke din li pêşberî we ne. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî we ne. Murat di bernameyê dawî de me qala İbn Miskeveh kiribû, me di sê bernameyên de qala wî kiribû. Li ku jiyayê ser kîjan mijarên felsefeyê xebitiye behsa çikirî di berhemê xwe de kîjan berheman nivîsandine û her wiha naveroka berhemên wî me behsa van kiribû. Yani me qala her tiştî kiriye tiştek nemaye. Belê me qala İbn Miskeveh kiribû. İbn Miskeveh bi nêrînên xwe yên li ser felsefe ahlakê derdikeve pêş. Ji xwe di bernameyên xwe de jî me giranî da ser mijarên ahlakî. Ahlak çi ye, başî çi ye, xerabî çi ye, bextewarî çi ye, dostanî çi ye. Me qala van mijaran kir. Piştî İbn Miskeveh di felsefe İslamê de kî derkeve pêşberî me? Em ê îro qala kîjan filozofî bikin? Em ê îro eger destûra cenabê te jî hebe, em ê îro qala Ghezalî bikin. Ghezalî hem di felsefe İslamê de hem jî di teolojî û ilahiyeta İslamê de xwediyê ciyekî giring e. Ya hingî navekî giring e hewceyî destûrê jî nakim Murat direkt dikarî bikim mijarê. Ez karim dengê xwe jî nekim. Dîsa bê destûr nabe em destûr bivazin işte. Tamam Murat spat. Wek her car em ji jiyana wî dest pê bikin, em wî nas bikin. Ka Ghezalî di kîjan sala de li ku jiyayê perwerdehiyeke çawa dîtiye dikarî ne qala jiyana wî bikin Murat em wî nas bikin. Helbet Ghezalî di sala 1580 de li bajarê Tusê çêbûye. Tu zanî li ku ye Tus? Xwedî nizanim ne İranê yani Li İranê, li Xoresanê. belê. Wek bajarekî antîk e. Ji bo ciyê wî niha baş bê fehm kirin Koordinata bidime. nêzî bajarê Meşhedê ye. Mezelê Firdevsî jî li wir e. Belê. Li ser navê Ghezalî du nêrînên cuda hene. Hinek dibêjin ji ber karê bavê wî ev nav lê hatî kirin. Çi karî dike? Bavê wî ta difiroşe. Ta. Ev kar jî bi erebî wek Ghezal tê bi nav kirin. Nêrîna duyemîn jî dibêjin li bajarê Tusê li gundê Ghezalê çêbûye. Loma wek Ghezalî hatiye bi nav kirin. Perwerdehiya xwe ya ewlî li Tusê dibîne. Lê piştî dere bajarê Nîşapûrê dest bi perwerdehiya kelam, fikih û felsefeyê dike. Di sala 1085 de derehenda Nizamül Mülk. Belê. Nizamül Mülk wezîrê dewleta Selçuqiyan e. Wê demê di dewleta Selçuqiyan de medreseyên Nizamiyeyê hene. Medreseyên ku ji aliyê Nizamül Mülk bi navê Nizamiye hatin ava kirin hene. Li bajarê wek Basra, İsfahan, Musul û Nîşapûrê van medreseyan hene. Lê ji van medreseyan a herî mezin li Bexdayê ye. Ghezalî bi emrê Wezîr Nizamül Mülk wek serokê medreseya Nizamiye ya Bexdayê tê tayin kirin yanî wek rektörê niha bifikire. Ev kar ne karekî ji rêzê ye. Yani li welatê Selçuqiyan di dewleta Selçuqiyan de saziya perwerdehiyê ya herî mezin herî giring Ghezalî dibe rektörê wî. Bi vî karî Ghezalî di erdnîgariya İslamê de hem ji aliyê akademîk ve tê meqama herî bilind hem jî ji aliyê dînî ve dibe otorîteyeke mezin. Erê wexta bi serokê medresa Bexdayê navê wî mezin dibe. Belê. Murat berhemên wî yên giring dikarî behsa wan bike li ser naveroka wan hinek agahî bidime. Wele sezgin berhemê wî pirin yani qalanî 400-500 risaleya dikin. Eger tu qehwe bidî qala van 400-500 risaleya bikim. Em ê qehwe bidin. Murat berî wê risale pirtûk çi yani rast Pirtûk e lê wek pirtûkê niha wisa pirtûkên mezin yani. Li ser mijareke em bêjin gava dinivîsin dibe risale.
400-500 Risale-yên nivîsandine temjarê guhertin Kahve nana kahve bilin. lê gelek jivana negîştine roja me ji navan berheman dixwazim navê çend hebên girîng bêjim. İhya û Ulûmuddîn di nav berhemên Xezalî de berhema herî tê zanîn û berhema herî berfireh ev e ji çar beşan pêk tê ev berhem li ser mijarên fikûh û tesawufê ye. Kimyayî saadet qala mijarên îman û ahlaqê dike. El munqiz mînet delal qala heqîqetê dike. Heqîqet çi ye? Mirov çawa dikare bigîje heqîqetê li ser van mijaran disekine. Berhemekê din el qistasül müstakîm ve fedaîhül batiniye. Rexne û reddiyeyek li ser batiniyan e. Batinî wê demê wek hêzeke mezin derdikevin holê. Yani ew demeke meşhur bu pirtûkên li ser batiniyan ew keleha Alamûtê qala Hasan Sabah dikir. Wê demê yani wê demê wek hêzeke mezin derketine holê. Wezîrê Dewleta Selçuqiyan Nizamül Nûk jî jalî wan ve tê kuştin. Hilweşandina Dewleta Selçuqiyan de xwedî roleke mezin in. Yani wê demê hem jalî dînî ve hem jî jalî siyasî ve ji bo dewletê talûkiyeke mezin tên dîtin. Xezalî jî li ser wan wek rexne û reddiyek dinivîse. Meqasîdül felasîfe wek lêkolîneke li ser felsefeyê ye. Tehafütül felasîfe çi ye? Yani wek nakokiya filozofan. Rexneyek li ser felsefeya Aristoteles û filozofên di şopa Aristoteles de diçin. Yani rexneya filozofên meşayî. Spas dik Murad nav van 400-500 Risaleyan de hem de ser jiyana wî hem ji ser berhemên wî te agahiyên girîng dan me. Spas baş. İcar dixwazim em dest bi felsefeya wî bikin. Mehîn dest pê nekirî. Me hinekî wî nas kir, me got em dest bi fikrê wî ramanê wî bikin. Bi giştî Murad gava em li felsefeya Xezalî dinerin di felsefe wî de mijara bingehên mijara sereke çi ye? Mijara sereke çi ye? Di bingeha felsefeya Xezalî de pirseke girîng heye. Mirov bi rastî jî dikare bi çi zanibe û vê zanîna xwe çawa dikare piştrast bike. Ji ber vî em dikarin bêjin ku di navenda felsefeya Xezalî de zanîn heye. Xezalî bi tenê ji ber merakeke teorîk berê xwe nedaye zanînê û epistemolojiyê. Li gor Xezalî zanîn bi xelasiya mirovan re, bi bextewariya mirovan re û bi gîştina wan heqîqetê re rasterast têkildar e. Ji ber van sedeman epistemolojî yani felsefeya zanînê di sîstema Xezalî de sînorên felsefeya razber derbas dike û bi hebûna mirov re girêdayînek çê dike. Di meseleya zanînê de tişteke girîng bala Xezalî dikişîne û ev tişt jî ji bo epistemolojiya Xezalî dibe wek destpêkek. Xezalî dibîne ku mirov gelek caran baweriyên xwe wek zanîn qebûl dikin, wek zanîn dihesibînin. Li gor Xezalî mirov baweriyên nav civaka tê de dijîn wek zanînên rast qebûl dikin. Nirxên dînê, çandî û ramaniyên civakî bê fikirîn û bê lêpirsîn qebûl dikin. Xezalî dibêje misilmanbûn, cihûbûnan jî xrîstiyanbûna mirovan gelek caran encama civaka ku mirov tê de dijiye. Yani mirov rûnanîn û ser nafikirin ka misilmantî çi ye, xrîstiyanî çi ye. Di kîja malbatê de çêbin, di kîja civakê de bijîn, derdor çawa be, ew jî vîya qebûl dikin. Ji ber vîya Xezalî bi lêpirsîna qebûlên gelemperî dest bi lêgerîna heqîqetê dike. Di vê lêpirsînê de Murat yani ji bo got yek bigêje heqîqetê metod û rê û rêbaza Xezalî çi ye? Di vê lêpirsîna epistemolojîk de Xezalî di serî de cudahiya zanîn û baweriyê yani qenaatê diyar dike. Sînorek dixe navan. Çimkî wek me got fikr û ramanê mirovan piranî zanînên teqez ninin, baweriyên çandî ne, baweriyên civakî ne û her çi qazvana bi sedan salan di nav civakê de hatibin qebûlkirin jî mirov nikare vana wek zanînên rast û teqez qebûl bike. Loma Xezalî berê xwe dide mijara zanîna rast û dipirse
pîvana zanîna rast çi ye? Belê. Li gor Xezalî zanîna rast tenê wek sêwirandineke zihnî ne. Divê xwediyê teqeziyê be. Ji bo teqeziyê baweriya mirovan nebese, eger ew bawerî rê li ber gumanê vedike, mirov nikare bêje ev tişt teqeze û rast e. Divê çarçoveyê de di epistemolojiya Xezalî de têgeheke nû em dibînin. Yeqînî. İlmül yeqîn yani zanîna yeqînî. Zanîna yaqînî çi ye ev zanîna yaqînî? Murat? Zanîna teqeze. Li ser vê zanînê qet îhtimala şik û gumanê tune ye. Mirov nikare berevajiyayî bifikire. Li ser vêya mînakek dide dibêje eger mirovek zanibe ku hejmara 10 ji hejmara sisiya mestir e, yek derkeve bi bûyerên mezin û bêhempa xeletiya vêya îddia bike jî mirov jê bawer nake. Mirov dîsa zane ku 10 ji sisiya mestir e û ji vê zanîna xwe guman nake. Çimkî ev zanîn di mertebeya zanîna yeqînî de ye. Di epistemolojiya Xezalî de jî pirsgirêka sereke armanc û hewldana gîştina zanîna yeqînî ye. Zanîna yeqînî, zanîna teqeze li ser qet şik û guman tune ye. Lê di mijara kanebûna dilê mirovan de zanîna yeqînî cudahiyeke nîşan dide. Xezalî li ser vê du mînakan dide. A ewilî dibe yek nîvê dudiyan e. Mînaka dudiyan gerdûn dû re hatiye afirandin. Dibêje zanînên divan her du mînakan de zanînên yeqînî ne. Li ser wan qet şik û guman tune ye. Lê cudahiyeke ye. Ji bo mînaka ewilî delîl ne lazim e. Eşkere li meydanê ye. Çi bû mînaka ewilî dibe yek nîvê dudiyan e. Lê mînaka dudiya yani gerdûn dû re hatiye afirandin ispat lazim e. Gerebe ispat kirin. Her çi qas rast û teqez be jî pêdiviya wî bi delîlan heye. Loma zanînên yeqînî di mijara kanebûna dil de ji hev cuda ne. Yani li vir taybetmendiyeke nû ya zanîna yeqînî derdikeve pêşberî me. Çi ye zanîna yeqînî? Dilê mirovan radipêçe, şik û gumanê bi temamî ji dilê mirovan derdixe û çawan bêjin wek huzureke wek rahetiyeke dide dilê mirovan bi zanîna xwe ya teqez. Belê. Di epistemolojiya Xezalî de qala zanîna yaqînî kir. Murat di nêrînên Xezalî yên li ser zanînê de. Wekî din kîjan cûreyên zanînê hene? Belê di epistemolojiya Xezalî de çend heb cûreyên zanînê hene. Xezalî gava cûreyên zanînê diyar dike û rave dike. Em dibînin ku bi awayekî ontolojîk çawan bêjin bi awayekî ontolojîk em nêrînên wî yên ser gerdûnê jî dibînin. Li gor Xezalî di nav gerdûnê de alema şehadetê heye. Alema şehadetê dinyaya fîzîkî ye. Em vê dinyayê bi çavê xwe dibînin, bi goy xwe dibîsin. Yani bi sehekên xwe em dibînin û fehm dikin. Lê li hinda vîya alemên geybê û melakûtê jî hene. Li gor vê cudahiyê cûreyên zanînê jî diguherin. Yani di nav ontolojiya epistemolojiya wî de girêdayînek heye. Îja em vegerin cûreyên zanînê te pirsî bû. A ewilî zanîna sehekî ye. Di vê zanînê de em dikarin bêjin ku ev zanîn di zanînê de gava destpêkî ye, gava ewilî ye. Zanîna sehekî têkiliya di navbera mirov û dunyaya maddî de, dunyaya fîzîkî de ava dike. Yani em dibînin, dibîzin, em bêhn dikin, em tehm dikin. Çavkaniya vê zanînê sehekên me ne. Lê li gor Xezalî sehekên mirovan dikarin agahiyên şaş jî bidin mirovan. Loma sehekên mirovan ji aliyê zanînê ve ne çavkaniyên teqezin. Yani çawa dikarin agahiyên şaş bidin me, gava em tiliya xwe didin ber çavê xwe roj tê girtin. Tiliya me ji rojê nemestire. Lê em gava tiliya xwe didin ber çavê xwe, çavê me êdî rojê nabîne. Loma bi vê dîtinê em dikarin bêjin tiliya me ji rojê mestire, an jî tiliya me dikare rojê bigire. A dudiya zanîna aqlî ye.
jali hiyerarşik ve ji zanîna sehekî bilindtir e. Bi saya aqil mirov dikare bigîje encamên mantiqî, dikare bigîje rastiyên matematîkî, dikare rêgezên gerdûnê fehm bike û dikare di navbera sedem û encaman de girêdayînek çê bike. Ji ber van sedeman Ghezalî giringiya zanîna aqlî qebûl dike. Dibêje aqil li ser dunyaya fîzîkî dikare bigîje zanînên rast û pêbawer. Lê sînorên aqil jî nîşan dide û dibêje aqil nikare bi tena serê xwe bigîje rastiyên pîroz û nikare bigîje alema geybê. Asisiya jî zanîna hissî ye, yani zanîna intuition em dikarin bêjin. Hissiyat. De epistemolojiya Ghezalî de jaliyê hiyerarşîk ve zanîna herî bilind û herî giring ev e. Ev zanîn ne girêdayî seheke mirovan e, ne girêdayî encam û têkiliyên mantiqî ye. Ev zanîn piştî ku qelbê mirovan digîje pakiyê, digîje paqijiyê, piştî ku nefsê mirovan ji xerabiyan dûr dikeve, wek ronahiyek, wek şewqeqe ilahî derdikeve holê. Murat, pir betilîne, pir dirêj bû bersiva vê pirsê. Tu jî pirsa xwe nek dirêj bike, nek Tamam. Ez dixwazim Murat li ser zanîna hissî ya dawiyê tiştekî bipirsim. Belê. Te got di epistemolojiya Ghezalî de zanîna herî giringî, di hiyerarşiya zanînê de astavê ya herî bilind ev e. Belê. Ev giringiya wê ji ku dê çima qaz giring e, xwediyê kîjan taybetmendiyan e ev zanîna hissî? Li gor Ghezalî ana di nav aqilan de, di nav zanînan de bibore, di nav zanînan de tedî dabeşkirinek çêkiribû. Belê. Li gor Ghezalî aqilê rasyonel ji bo têgîştina dinyaya fîzîkî amûreke baş e, lê bi tena serê xwe nikare bigîje heqîqetê. Wê çawa bigîje, bi çavê dil wê bigîje heqîqetê, bi çavê qelb wê bigîje. Li gor Ghezalî zanîna hissî tenê bi hewldanê mirovan nikare derkeve meydanê. Mirov gava qelbê xwe, dilê xwe paqij bike, xwedê wek nûreke, wek ronahiyeke pîroz dişîne qelbê wî û mirov bi vîya wayî bi vê çavê dilê xwe dikare heqîqetê fehm bike. Ghezalî gava zanîna aqlî û zanîna hissî dide berhev, dibêje di qada aqilê rasyonel de rêgezên mantiqî hene, delîlên rasyonel hene. Lê di zanînên hissî de, zanîna hissî de, zanîn rasterast, bê amûr, bê wesayît di dilê mirovan de cih digire û qet îhtimala gumanê jê re naile. Te pirsî te got çima ew qas giring e ne wer? Li gor Ghezalî mirov tenê bi rêya zanîna hissî dikare bigîje heqîqetê. Ghezalî qelbê mirovan dişibîne aynîkê, dibêje mirov gava tenê bi heskirina dinyayê bi nîqaşên rasyonel re mijûl bibe, ev aynik zengarî dibe, zeng digire. Ji aynîkekê zengarî jî mirov nikare şewq û ronahiyê heqîqetê bibîne. Ji bo mirov zenga li ser aynîkê paqij bike û bigîje zanîna hissî, divê ji daxwaz û arezûyên dinyayê dûr bikeve, divê nefsa xwe terbiye bike û qelbê xwe tim bi zanîna Xwedê re tijî bike ku qelebalığa nîqaşên rasyonel kêm bibin û wî aciz nekin. Murat, ev nerînên ku Ghezalî dibêje di felsefeya zanînê de çawa tê binavkirin, yani di epistemolojiyê de ji bo vê nerînê têgehe navek taybet heye gelo? Belê, yani em van nerînên Ghezalî em karin di nav entüisyonîzmê de bicih bikin. Entüisyonîzm çi ye? Ez zanim tu yê bipirsî, berî ku tu bipirsî, ez bersiv bidim. Ana di epistemolojiyê de wek pirseke sereke, pirsa çavkaniya zanîna rast çi ye heye? Li gor vê pirsê jî bersivên cûr bi cûr hene. Rasyonalîzm dibêje çavkaniya zanîna rast aqil e, empirizm dibêje azmûn û tecrübe ye, kritisizm dibêje hem aqil hem tecrübe ye. Entüisyonîzm jî dibêje çavkaniya zanîna rast hissê mirovan e, intuition e. Di felsefeya İslamê de
Ghezali di felsefe Avrupayê de jî Henry Bergson du temsîlkarên entüisyonîzmê ne lê nêrînên wan ji hev cuda ne. Entüisyonîzma Ghezalî hinek bêtir xwediyê taybetmendiyeke mîstîk û tesawufî ye. Yani entüisyonîzm li vir aqilê red nake, azmûnê red nake. Tenê dibêje aqil û azmûn aqil sînorekê wî heye, tenê dikare bigîje heta ciyekî, hinek tişt hene ku meriv tenê bi dengê dilê xwe, bi hîsê xwe dikare fehm bike. Murat spas dikim hem pirsê min hene lê qehwa me hindik man bigwazî qehwe zêde bidin tama ji bo îro meydare bike. Loma em hatim dawiya bernameya xwe heger hebe dîsa gotinek te Yani gotinekî min tune pirsên xwe ji bîr neke Tamam. çimkî xuya em ê li ser Ghezalî bernameyeke din jî em ê çê bikin. belê. Em ê di bernameyeke din de devam bikin. Ez ê dîsa qehwe çêkim, ez ê dîsa qehwe bînim û em ê dîsa devam bikin sevgîn. Ez ê jî bipirsim. Belê. Spas dikim Murat. Banagahiya û bo qehwê jî helbet. Noşîcan be, noşîcan be. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Kahve û felsefe.